AKP'ra nabeku ekbive, koalisyon çebive. Tabi siyaset çiye çavaya meri baş nizane, dibeku çebive, dibek çenebeji. Le muhabben nerina meve ku çeneve. Na em naxwazin. Em Tayyip ra Afganistan'ı naxwazin kesinlikle. HDP ile AK Parti dibe. Çima? Barış süreci ya. Ticari boyutu ya. Bana ne işte. Zıxwazim bila sozê xwe de bîne. Sozdavime ke yek partiyana koalisyon nakim. Em zî daxwaziya me ev e. Ez naxwazim lê belê ez vî awayî dixwazim mesela HDP hinek şert û mercê xwe yanî derîne holê û anagora van şerta AKP jî yanî van şertê HDP û an jî van şertê partiyê din qebûl